Em ji pêvajoyê çi fêm dikin? Serdar Altan. Pir tê nîqaşkirin. Gelek kes gotin li ser dibêje, li her dorê mijara sereke ye. Li hêjî dihiş û mêjî de nezelaliyek heye. Vê pirsê jî em bikin. Gelo em ji pêvajoyê çi fêm dikin? Helbet em behsa pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk ya ku ji hêla Rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan ve hatiye destpêkirin dikin. 27 Şubatê dema rêzdar Öcalan banga Aştî û Civaka Demokratîk kir, gelek pirsê xist nava tevahiya derdoran. Em divê bêjin ku di nava van derdoran de gelê Kurdê welatparêz jî hebû. Her wiha ne tenê welatparêz, di her astê de xebatkar jî lerz li wan ket. Di ser 27 Şubatê de 4 meh derbas bûn. Helbet di nava demê de ew şaşbûn û matmayîn hinek belav bû. Lêbelê em dikarin bêjin ku hêjî têgihiştineke baş tune li ser vê pêvajoyê. Beşik gelê Kurd û bi tevahî sazî û dezgeh û organîzasyonên xwe ji rêberê xwe û tevgera xwe tam bawerin. Ji xwe mesele jî ne ev e. Mesele bê ewlebûna dewleta Tirk û rêveberiya wê ye. Ya rastî di van 4 mehên derbasbûyê de dewletê bi nêzîkatiya xwe ev fikar zêde kirin. Ev yekberî cejnê di pakêta darazê ya dehemîn de xweda xuya kirin. Heta roja îro jî tu gaveke şênber nehatiye avêtin. Pêşketinên awarte. Hefteya borî nîqaşên divê derbarê de dîsa geş bûn. Hat gotin ku wê heyeta Dem Partiyê careke din derkeve tûra hevdîtinan. Hem bi Erdogan û Bahçelî re hem bi partiyên muxalefetê re hevdîtinê wê bên kirin. Dawiyê heyet wê serdana İmraliyê bike. Ev hevdîtina bibrêz Öcalan re gelek girîng e. Xebatên ji bo sazkirina komîsyona di bin banê meclisê de jî vê hefteyê weke mijareke sereke li ber me ye. Lêbelê mijara herî girîng destpêka pêvajoya çekdanîna şervanên PKK ye. Dibe ku di nava vê hefteyê de ev yek pêk bê. Ji ber ku heta ev nivîs dihate amadekirin, hin tiştên tam zelal nebûyî hebûn. Lewma em behsa kulîsên di vê derbarê de nakin. Tenê em dikarin bêjin ku ger ev yek pêk bê wê pêvajo bikeve qoneğeke din. Angoy hin tişt êdî bileztir pêk bin. Çav li rê ye ku Rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan bawayeke bi dîmen vê bankê bike. Helbet ev yek ne bi dilê dewleta Tirk e, lê wisa xuya ye ku pêdivî bi vê rêbazê heye. An ew meseleya ku fikaran zêde dike, ango gotinên bi rengê dewlet tu gav navêje wê kurtir bibe. Ev yek ji bo AKP û MHP jî tiştekî erînî bixware nayîne. Lewma gav avêtin û pêşketina pêvajoyê ji bo wan muhîmtir e. Muxtacê pêvajoyê ne. Ji xwe tişta ku pêwîst e em ji pêvajoyê fêm bikin jî ev e. Yani ne aliye Kurd muxtacê vê pêvajoyê bêhtir dewleta Tirk mecbûr e vê meseleyê çareser bike. Ji ber ku êdî baş tê zanîn pergala dewleta Tirk xetimî ev xetimandin hem navxweyî hem jî navdewletî xwedê de xuya kirin. Di vê derbarê de rêyeke wê yê cuda tune. Ev xetimandin dewletê ber bi têkçûnê ve dibe. Helbet geşedanên li rojhilata navîn jî vê rewşê alawstir dike. Aqilê dewletê ya bîrewer vê yekê dibîne. Her wiha hêz û rola Kurdan ya li rojhilata navîn jî êdî ber bi çav e. Ev yek her çi qas dostan kêfxweş dike, her wiha nexêrxwazan jî dixe nava fikaran. Êdî dijminên Kurdan jî zanin ku di vê sed salê de li rojhilata navîn bêyî Kurdan tiştek naçe serê. Her wiha dem ew deme ku Kurd êdî statûya xwe saz bikin. Êdî ew jî Öcalan nas dikin. Dewleta Tirk di vê demê de li tiştekî din jî baş hayedar bû ku ew jî rol û misyona rêzdar Öcalan e. Em zanibin ku ne tenê welatperwerên Kurd, her wiha kesên dijberê wî jî birêz Öcalan dixwînin û feraseta wî zanin. Paradigmaya ku datîne holê ji hêla wan ve jî tê dîtin. Xuya ye ku bi dîtina vê paradigmayê re zanin ku rêzdar Öcalan dikare gelek tiştan ava bike, ew bi xwe jî nikarin pêşî li vê yekê bigirin. Ew bi xwe jî nikarin pêşî li vê bigirin. Madem pêşî li belavbûna vê fikriyatê nayê girtin, wê gavê dixwazin sûdcê wergirin. Ji xwe xwînerên me jî baş dizanin. Paradigmaya birêz Öcalan êdî li tevahiya cîhanê belav bûye. Gelek feylesof, kesayetên navdar û aliyên sosyalîst û demokrat êdî van nêrînan ji xwe re weke rêberiya demê dibînin. Bi gelek münasebetê vê rastiyê tînin ziman. Ev yek şanaziyeke ji bo tevahiya gelê Kurd ku xwedî rêbertiyeke ew qas mezin e. Guhertineke bingehîn. Laliyê din rewşeke din heye ku baş bêfêmkirin ez bawerim pirsgirêk zêde namîne. Ev yek jî di vê lihevhatinê de rewşa aliyê Kurd e. Me got dewlet xwe mecbûrê vê pêvajoyê dibîne. Lêbelê ji bo tevgera azadiya rewş cuda ye. Mirov dikare bêje ku ev pêvajo ji bo Kurdan xwenûkirinek e. Ango guhertina paradigmayê ye.
Rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan dema pêvajoyê dide destpêkirin her wiha rêxistina xwe û bingeha tevgera azadiyê jî dixe nava guhertineke stratejîk. Vê yekê mirov dikare ji lihevhatina bi dewletê re cuda bigire dest. Ev tişteke wisa girîng e ku tevahiya Kurdan û Kurdistanê eleqedar dike. Her wiha wê bandorê li rojhilatana vî jî bike. Ger serkeftî berdewam bike wê gelên cîhanê jî ji Sûdê wergirin. Naveroka vê guhertina bingehîn ez bawerim wê di demeke nêz de zelal bibe. Tê gotin ku Birêz Öcalan bi perspektîfeke berfireh xetan û xêzkiriye û ev yeka ji rêxistina xwe re şandiye. Niha xebateke kûr li ser vê nexşereyê tê meşandin. Pergala ku heyî wê ji bin ve biguhere. Lewma hûr tê honandin. Em bawerên weke me anî ziman di demeke nedirêj de hêdî rewş wê zelal bibe û em ê hin tiştên nû bibînin. Heta wê demê pêdivî pê heye ku tevahiya qadên xebatê û her wiha tevahiya gel baweyeke bawer xwe li bendê bigirin û hêza xwe bêhtir xurt bikin. Ez bawerim rojên ronak û xweş lê pêşiya me ne.